Li Xaka Kurdistanê de her herem bi çanda cûlûbergên mirovên xwe ve tê nasîn. Carcaran cûlûberg dibe nîşaniya çanda wê welatê. Şalwarê mêran ên bajarê Amedê jî bi taybetmendiya xwe ve bala mirovan dikişîne. Zilamên bajarê Amedê ji mejveyê xwedî çanda xwe derketine û şal li xwe kirine. Vêga jî zilamên bi temen vê çandê hê didomînin. Ji bo vê yekê jî li sûka bi navê Çarşiya Şewtiyê de terzî ev kara dikin. Lê dibêjin ji ber pandemiyê müşteriyên wan kêm bûne. Ev çanda kevna jî ber vê mirinê ye. 34 sene ez vî meslekî dikim. Ji çûkanî de yani şalwar zaten kültûran bedeyim. Tabii haliyle wexta dünya de gişti be giyim tarzî jî de gişti be. Ji bo wer daha pir kêm em şal çê dikin. Yani daha şalwarkî derdikevê. Ew ji gora serê xwe mesela yextiyara me başa rahetbûna xwe mêze dikin. Gêj ji xwe nakin, gunda keskî daha keskî yextiyara jî xwe nakin. Bu 2 sal zaten korona serserê me ye. Haliyle yextiyarê me jî dernakevin. Çünkü dibêjin 65 salî dernakevin. Ew jî wexta tune bin, em jî tunenin. Baş. Ev ya xweş ser te disekine ya. Ya xweş ser te disekine. Welatiyên ku şalwar li xwe dikin jî dibêjin gencên vê demê li xwe nakin. Lê dibêjin ev çanda gundên Bakur e. Cûlûbergên mezinên wan bûye. Li xwe kirina wî jî rehet e. Bi taybet jî li çolê tê bikar anîn. Eşala hes dikim. Pantora li xwe nakim. Ji bo medasê firebûnê hînkayê û em alê qerez daxin zetî em şala li xwe dikin. Em mersile ew. Modayê wan werdeketê êm ez berê de wayî. Bavê müzîkalê me jî heta giyayî me gedê me aviya birajiyê min wî jî li xwe kirî. Hêjayî gotinî ku hejmara terziyên ku li sûka kevnar de jî gelek kêm bûne. Taybetiya şalwar yan jî şal yek jî qumaş û şiklî wî ye. Navranê wî gelek fireh e û divê bi êlek jî bê li xwe kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.